چکدارên Yebişê armanca parastina xana Sûrê û beşek ji Şingalê şestoyê xwe digirîtin. Heman dem da jî demeng dirêj e amadekariyê xwe diketin da ku li wêrê biceh ew dibêjin dişnehada û nêzîkbûna hêzên pêşmerge li Sinûrê xana Sûrê bi wan girift peydakirine û divêt ew hêze jî li cihê xwe rabîtin. Bi giştî niha rewşê li Şingalê bêçalakî ye bes navê mane ku şer sekiniye. Bes rewşekî bêçalakî ye hegera fêzane li Şingal bimînin wê alozî zîdetir bibe em nahêlin bostek jî li Xana Sûrê de pêş bikevin û em nahêlin Xana Sûrê bimînin jî. Di beraber da hêzên pêşmerge di Sinûrê navbera Xana Sûrê û Sinûnê da cêgîr bûne. Li wan xalê bihatîne destnîşankirin. Heta niha jî çi pêş û paş da çûn jî cihê xwenîne. Sûpa salarê hêzên pêşmerge jî xwe ket ku culandina hêza pêşmerge pêrvî bi razemendiya çi li enanîne li Başûrê Kurdistanê da. محققا ما حسابیم در ما بیتنشتان آبی ترگار کن امیزد خود ارتده کن وان داره کسی که حقی نداره که دیر هیچ پشمرگی کرد خاصتا تریم کردستان دا کو قضا شنگاری ناحیت شنگاری دبرا شنگاری همین چیز اکیا پارچه کن ندابره شریم کردستان در انجام شر و گرجیین د ناوبره چکدارên Yebişê û pêşmerge da Rûdayî radestkirina pênc çekdarên Yebişê bûye ji laya hêzên pêşmerge ve. Kurê birajiyê me Yebekê rebû girtî bûn û ez ê memnûnim dana ma û bê bela û bê mişkîla û ez gelekî jî memnûn. Xelkê Şingalê bigiştî û yê devera Sinûnê bi taybetî hîvyek ji bo peyda bibû ku vegerine navçeyên xwe lê niha da hêdî dûdilî ji wê hîvyê cardin peyda dibîte ve. Di rojanê pêş da cimûcula hawnîştîmaniya li wêrê zêdetir hebû. Lê di mayê du roja da ye ew cimûcula hêdî berefiya serbazî çîtin. Çunke wêre pizgirîk hene û hêşta çareseriya du mahîkê jî bu pizgirîkê Şingal nehatiye dîtin. Karwan Elî Roda